ji bo raya giştîweke tevgera jinên êzîdî heştê Adarê di serî de di rêbera û li tevahî jinên cîhanê û jinên gulçepera de pîroz dikin. Bi vê rojê em hemû jinên ku li hemberî dijminê hovana û hemû coreyên aqilperestî serî ne tewandin û meşa xwe ya azadiyê heya dawî domandin bi vî awayî navê xwe li dîrokê nivîsandin bi rêzdarî bibîrtînin bi ket û fikra rêberapo ew jina ku dixwestin sîstema wê ya xwedawendiyê avakirin û parastinê bişkînin hata parastin. Weka jinên êzîdî jê hemû aliya ve hatibûne pelçiqandin, kolekirin û bê îrade hatibûn hiştin. Îro bi perwerde û bin ala rêbertî de civak çand û axa xwe li hemberî hemû êrişên dijminên dagîrker û faşîst diparêzin. Ew jiyana aştî û azadiyê ku dixwestin bi koletiyê jinê veguherînin jiyaneke xerab û desthiladariyê îro careke din herikî bi destê jinê. Dijmin êrişên xwe çi qasî berfireh bike wê bersivên me sed qasî bihêztir bin. Azadî dara azadiyê bixwîna şehîda hatiye avdan. Em çi qasî şehîda bidin ew qas dara me wê şîntir bibe. Em xwedî çandek û dîrokeke bi hezarên salan e xwedî şehîdên heftî û çar fermana di nava van de bi hezaran dayîkên pêşeng weka Dayzer û Xatûna Ferxan, Zerîfa Osê, Daygulê û Cîhan Rûhêvan hemû pêşenga di dilê jinên Şengalê de jiyan dikin. Çawa ku bi heftî û çar fermana em xelas nebûne, dijmin nikarîbû îradeya me bişkêne li ser vê esasî bi vê rûhê em heştê Adarê sala 2022 bikine sala azadiya rêberapoya fîzîkî û sala azadiya hemû jinan bi dest bixin. Em ê sala 2022 bikine sala azadiya rêberapoya fîzîkî, sala azadiya hemû jinên cîhanê. Em bi ser vê esasî xweseriya Şengalê û azadiya hemû jinan misoger bikin. Yekîtî û tekoşîna jinan wê pêşiyê li fermana bigire û bi xweseriya Şengalê ava bikin. Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Bêjî serok apo! Bêjî serok apo!